Ew zav dihêlin. Zav dihêlin. Ev wan dihêlin erdê wan wan dixin. Bla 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 bla. Bla Wa yenge yenge boşuyor. Desteka wê hindik dinê da. Gubreyê, mesrefa sontaşê yê, ê ceyranê yê, yanê sixiya wî zehf e destek kêm didin wan da çiftçiya. Kêm didêne parikê ji wan re zoli derdixe. Îsyan jî dike her kes yani piyase îsa zehf dişike. Sala rim bû. İşçi yê, torbe yê, îpê, mesrefê, yaxitê eva temam yani torbê 18 kilo 20 kilo yani bi şeşa jî çara na zeviyê nastînê êtiraj dikin hela. Yani eva hindik ha. Eva neheqî vî mesrefa çiftçî ye. Yani ez anha dibêjim gele dewlet ser çiftçiya bisekine. Mesrefa wan zehf dibe, deynê wan zehf e. Zora destdirêjayî bike ku wate ew jî mal tüketim bike ku millet jî pê yaşamış bibe. Yani ana ku destdirêjayî neke ku ne divan da ana nikar bixe ekim bikin û şaxê millet dibîne ewk. Mağdur. Zaten ekeli 5-6 sene oldu. Bizim yerler daha yeni zaten taze. Alat'ta 5-6 senedir herhalde ekiliyor. Toprağı yeni. Arazisi sıfır olduğu için sökülen yerler de patates ekilenler de hep çoğu da yonca olduğu için, yoncalık olduğu için patates, Alat'ın patatesi güzeldir. Çeşitli şimdi grana çeşidi genellikle bizim burada. Grana ekiyoruz. Grana çeşidi kışlık çeşitimizdir. Onu ekiyoruz. Yazlık çeşitlerimiz de var da onu bizim buralar biraz kırsal olduğu için, yüksek olduğu için yayla kısmı. Onu ancak Ağlat'tan ekiyorlar. Satabiliyorlar. Yalnız bizim burada maalesef sadece biz kışlık patatesi ekip satabiliyoruz. Bu sene de piyasa da düşük. Evet. Maalesef 220 kuruş, 25 kuruş civarı. Torbalar 4 milyon. 18 kilo mu? 18, 19, 20 kilo 4 lira. Bu patatesin masrafı dönümü en az 1 milyon, 1 300, 1 2, 1 200, 1 300 liradır. 1 milyar. 1 milyar 300, 1 milyar 200 dönüm masrafıdır. Buna 1'e 4 patates verse eder 1 milyar para. Yine 300-400 içerideyiz. Bir çocuk çalışıyor, işçiler 20 tane çalışsan günlük 1 milyar masraftır. Torba hariç, kağıt hariç, mazot hariç, verdiğimiz emek de hariç. Devletin çiftçiye verdiği belli bir desteği var zaten. Mazot gübre desteği. Bunu patates eken de alıyor, ekmeyen de alıyor. Ha, devletin patatesciye ayrı verdiği bir desteği yok. Görmedim. Veya zarar etti, ondan sonra malını mı döktü, malı tarlada mı kaldı diye bir desteğini görmedim. Ha, tohum üreten vardır. Sertifikalı tohum üreten vardır, içeri veren vardır, parasını alan var. Ona yine işi üreten vardır, işi bilen vardır. Yine fakir fukara çiftçi yine eziliyor. O yine bir menfaat alamıyor oradan. Devlet benim tarlam burada kalsın, don vursun, zarar alsın. Geçen sene bütün millet, herkes deposunu boşalttı. Alat, Güzelsu, Ova Kışla, Alakır olsun herkes. Bütün depolar dışarı atıldı. Kimse bir açıklama yapmadı. Kimseden biz bir destek görmedik. Ne tarım bizim Tarım Bakanı, ne il Tarım Bakanı, ne de bir genel olsun yani Tarım Bakanlığı olsun. Tamam, çabuk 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 çabuk.